Li Amedê ji bo ku li dijî bikaranîna madeyên hişbir tekoşîn were dayîn, ji aliyê şaredariya bajarê mezin a Amedê ve platforma tekoşîna madeyên hişbir hate avakirin ku civakê ji xetereya madeyên hişbir biparêze. Platformê vê derbarê de xebatên xwe bi çapemeniyê re par vekir û hişyarî da kesên ku madeyên hişbir difiroşin. Gerçekten de kentimizin bütün bileşenleri Em bang dikin li wan kesan yên ku van madeyên hişbir tînin Amedê û em dibêjin ji îropê de em ê li ber hemû dibistanan bin û wê ti kes nikaribe êdî bi hêsanî madeyên hişbir li Amedê bifroşe zarok û xortên me. Her wiha malbat jî divê zav baş hay ji vê mijarê hebin. Birinci başarıydı. Di civîna bi çapemeniyê re de hate amajekirin ku pêwîst e hemû sazî û rêxistinên Amedê vê mijarê de berpirsiyar tev bigerin ku jiyana zarokan ji bin Metirsiyê derxin. Diyarbakır'da madde bağımlılığı sorununu Ji bo me tişta herî girîng parastina Amedê ye. Ji bo vê yekê jî em perwerdê didin hemû xebatkarên saziyên li cem me. Her wiha ji hêla piştkiriya tenduristiyê ve jî em dibin alîkar. bu temelde bu ortak karar doğrultusunda Li gel madeyên hişbirbal hate kişandin li ser kişandina cigarê jî û hate amajekirin ku li Amedê rêjeya kesên ku cigarê dikêşin jî ji sedê sî û sisê ye û ev rêje jî di asteke metirsîdar de ye. Pispor amaje dikin ku bikaranîna madeyên hişbir ne tenê zerarê dide wan kesê ku madeyên hişbir bikartînin. Di heman demê de zerarê dide hemû civakê. Ji ber vê yekê jî berpirsyariya her kesiye ku li dijî vê yekê tekoşînê bide. Mahir Yüksel, Rûdaw, Amed.